تەڤی ku hêzên yepekên bi ser Partiya PDV li ser çend peymanekî ji bo qedexekirina biçekkirina zarokan îmze kirine. Lê hîngirtin û revandina zarokan û biçekkirina wan ji aliyê hêzên bi ser Partiya PDV berdewam e. û beriya çend rojan jî zarokekî ku ji bo leşkeriya neçar hat bû revandin, jiyana xwe ji dest da. Li gorî çavkaniyeke arkêk û ciwanê Kurdî yê jêr 18 salî yê bi navê Mihemed Xêr Hefskî yê êkaneyê diya xwe beriya çend rojan li beriya Eyn Îsa di nava hêzên yepekên bi ser Partiya PDV jiyana xwe ji dest da. Wê çavkaniya nîzîkî malbata Mihemedê ji Arkerê re gihand ku piştî ji dayîkbûna Mihemed bi demekî bavê wî jiyana xwe ji dest dide û diya wî wî xwedî dike û piştî derxistina biryara leşkeriya neçar ji aliyê rêveberiya Xweser ya bi ser PDV hêzên asayîşa PYD Mihemedê wek gelek ciwan û zarokên Rojavayê Kurdistanê tê revandin û ji bo şerê tê şandin û di beriya şerê Eyn Îsa de di nava hêzên bi ser Partiya PDV jiyana xwe ji dest dide. Ew çavkaniya nîzîkî malbata Mihemed her wiha ji Arkerê dibêje. Malbata Mihemed endamên di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de û her dem Mihemed dixwest tevlî hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bibe. Lê ji ber ku ew êkaneyê diya xwe bû û temenî wî piçûk bû ew daxwaza wî hatibû redkirin. Beriya demekî çekdarên bi ser Partiya PDV li ser peymana Cunêfê ya li dijî biçekkirina zarokên jêr temen 18 salî de îmze kiribûn. Lê hîn biçekkirina zarokan berdewam e. Heta niha bi dehan zarok li Rojavayê Kurdistanê hatine biçekkirin û bi dehan ji wan jî jiyana xwe ji dest dane. Di roja 15 mehaborî de jî rêxistina Human Rights Watch di raporteka xwe de gotibû hîn Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD berdewam e biçekkirina zarokan û tevlîkirina wan ji bo şer. Ev ne cara yekê ku hêzên asayîş û yepekên bi ser Partiya PYD ve zarokan li bajar û gundewarên cudayên Rojavayê Kurdistanê ji bo leşkeriyê direvînin û tevlî refên xwe dikin û li ser vê yekê jî bi dehan raportên cudayên rêxistinên navdewletî hatine belavkirin û yepekê jî çend caran li ser peymanên li dijî vê yekê îmze kirine. Lê hîn pabendî wan rêkeftinan nebûne.